Nizanim tê bîra we yan na, berî du salan me behsa keçeke serkeftî ya ji Rojavayê Kurdistanê kiribû. Lava Muhsin bû navê wê. Di xwendina bekalorya de li ser asta hemû Kurdistanê yekem derketibû, 100% anîbû. Lava ji Dêrîka Hemko ye, ji sala 2012 ve li gel malbata xwe li kampa Domîz dimîne. Niha êdî qonaxa duyem ya Koleja Pijîşkiyê li Zanîngeha Duhokê dixwîne, temam kiriye, derbasî ya sêyem bûye, sala sêyem bûye. Di havînan de jî li malê namîne, alîkariya bi rêkxistinên mirovî re kar dike, alîkariya zarokên kampê dike, wan fêrî ziman dike. Joint is lined by the synovium and enclosed by fibrous capsule. The glenoid. Lava Muhsin 19 sal e. Xelka Dêrika Hemko ye li Rojavayê Kurdistanê li kempa Dumîz li Duhokê dijît. Rotator cuff muscles. Because. Xîşka biçîk ya çar xîşk û sê birayan e. Niha li qonaxa duyê derbas bû qonaxa sêyê li Kulîca Pizîşkî li Zankoya Duhok. Demê li qonaxa 12 amadeyî têkraya nimrên wê 100 bûn. Rêza êkê li ser astê Herêma Kurdistanê bi dest xwe ve îna. Min planek bo xwe danabû ku li pola dozdeh divê te ez sedê bînim. Û min xwend û min xwe teeband û min îrade hebî û min israr hebî heta ku min çiya ez sedê bînim. Û ez ya ekê derkeftim li ser Duhokê û li ser Herêma Kurdistanê. Min diviya ez beşê tobî bixwênim û nûke ez ya li kulîya tobî dixwênim. Min merhela duê xilas kir û ber û merhela sê diçim û temûhê min ew e hema her û her pêş ve xwe pêş ve bêxim. Elwan. Lavayê divêt ew şiyanên defwê heyn rengvedana wê li ser dewrûberên xwe jî hebît. Wekû mamosteyeka xwebexş xolên bihêzkirinê bo çend zaroyan di bihênvedana havînê de di nava kempê de dibêjît. Nûke kuliya min ya bûye etle. Fe min çi baştir neyê di vê etle de bikim ji bilî ku ez harîkariya va qutabiya bikim ku pitir fêrî xwendinê bim. Nûke ez ya mada erebî dem digel grûpeke xwebexş a di munezema TBS de dibêjim ku ji destpêkê ve xwebexşiyê dikin heta weke nûke berdewam in di karê xwe de. Ez jî digel wan me. Lava Pitir ji nîva jiyê xwe di nava kempa Dumîz de ya penaberan li Duhokê jiyaye. Gelek rojên dijwar borandîne heta şiyay bigehîte Kulîca Pizîşkî li Duhokê. Ev der kampa Dumîz e. Ev e ji 2012 ve em hatine kampa Dumîz û em li vêrê dijîn. Teqrîben 11 salê me çêbûye. Di va 11 sala de me gelek xweşî û nexweşî û zehmetî û nezehmetî yanî me gelek tişt li vêrê borandin. Destpêkê em çend salekî di nav kona de bûn. Paşê wed'ê me çêtir lê hat. Lê hema her zehmetiya kampê heye. Ji nahiya avê, kehrebê gelek tiştê wî yê kêm hene. Lê wisa jî em yê daîmen berdewam in û muhawele dikin teeqlimê bikin digel jiyana xwe. Li seranserî parêzgeha Duhokê pênc kempên penaberan hene. 53,189 kes di nava 11,155 xêzanan de dijîn. Huner Reşîd, Rûdaw, Kampa Domî.